Efsaneya Pepûkê. Hebû tunebû. Zamanekî berê kes nizanê li ku derê keçikek û birayê wê hebû. Wexta diya wan dimire û ew sêwî dimînin, bavê wan dizewicê. Ew pir kêfxweş dibin û dibêjin ji niha pê ve diyeka me jî heye. Lê demariya wan jinek pir dilreş bûye û ji zarokan hez nekiriye, xwestiye wan zarokan wenda bikin. Demariya wan yanî jinbava wan rojek rojên biharê binê tur qul dike û wan dişîne kerengan. Keçik û lawik digerin, kerengan berhev dikin û turê xwe tijê dikin. Keçik turê kerengan li pişta birê xwe dike û berê xwe didin malê. Dirê de kereng wan giş ji wî cihî qul dikevin. Li nêzîka gund keçik dibîne di tur de kereng namêne. Ew ji birayê xwe re dibêje: te gereng giş xwariye, di tur de hebek jî nehiştiye. Wallah demariya me yanî jinbava me wê me bikuje. Lawik şaş û matmayê li turê xwe dinêre û dibêje: na wallah min kereng nexwariye. Li ser vê rewşê lawik û keçik pev diçin. Dawiya dawî keçik diqeherê û elçê kerengan di zikê wî de radike û birayê xwe dikuje. Keçik dibêje: Xudeyo ma min çi kir û rûdine digirî û digirî. Dûvira radibe erdê dikolê û birayê xwe dixe mezel. Lê ji tirsa newêrî herê malê û li ser kevrekê rûdine bi dengekî bilind digirî û digirî. Dea dike û dibêje: Ya Rabbî tu min bik çûkekê li ser gara xwe. Xwedê wê dike çûkeke pepûkê li ser gara xwe dixe. Keçik li serê gara dikeve û dibêje: Pepûk keko çi kir xilç kir, pepûk keko çi kir xilç kir. û ev roja li ser roja gara jiyana xwe dewam dike. Li gor guhartoyeke din jî keçik gava birayê xwe dikuje wisa dibêje: Pepûk kî kuşt min kuşt kî veşart min veşart. Piştî vê efsaneyê kesê ku pepûkan dibîne divê bêje: Pepûk kî kuşt min kuşt kî veşart min veşart. De ku tiştek newê serê mirovan. Gava mirov qenc guhê xwe bide pepûkê dibêje pepûk pepûk pepûk, mirov wê fêm dike. Şükran Aktaş, Beyo Aktaş, Rabetê, Dêrka Mazî, Mêrdîn. Berhevker Leyla Ekincî 2007. Deng Hêja Giyan. Ji bo vîdeoyên halo hûn dikarin me parve bikin ji heval hogirê xwe re jî pêşniyar bikin de ku em bi hev re mezin bibin. Bimînin xêr û xweşiyê de. Dem baş.